Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî behsa evê mijarê kir ango rêkeftina ku herî dawî di navbera Qesedê û Şamê de hatiye kirin ku ew hêvî dikin lihevkirinek an jî ev lihevkirin bibe riya lihevhatina niştîmanî û mafên Kurdan û hemû pêkhateyan misoger bike. Yanî ev rêkeftina ku çêbûye tevî 8 xalên xwe hêvî dike ku îdî lihevhatineke niştîmanî çêbibe. Yanî hemû pêkhate û neteweyên Sûriyê îdî li hev werin, tu nakokî û pirsgirêk di nava wan de nemîne. Îlham Ehmed dibêje ku ev gav hemwextî bûyerên biêş ên li berava Sûriyê tê avêtin, ev gava girîng û dê bibe bingehek ji bo rawestandina awa êrîşên li wê derê û her wekî rawestandina operasyonên leşkerî li ser erda Sûriyeyê. Îlham Ehmed got ku lihevkirina di navbera Qesedê û Rêveberiya Veguhêz a Sûriyê de hevdemî bûyerên biêş ên li berava Sûriyê pêk tê û ev gaveke bo rawestandina wan bûyeran û hemû çalakiyên çekdarî ye. Berpirsa têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser dibêje ku ew hêvî dikin ev lihevkirin bibe riya lihevkirina niştîmanî. Veguhestineke bi edalet ku mafên Kurdan û pêkhateyên din di proseya siyasî de misoger bike. Her wekî Îlham Ehmed destnîşan kir ku hêviya wan ew e ku seba lihevkirinê koçber û penaber bi rengekî ewle li cî warê xwe vegerin, çimkî Sûriye bi pirrengî û jîrbûna zarokên wê ve bihêz e.